Hallo zusammen. Dem baş tamaşavanên hêja, Karta Dilxwazan a Schleswig-Holstein ji bo hemû Dilxwazan spasiyek. Kesên ku bi dilxwazî li Schleswig-Holstein ji bo hemwelatiya ji bo hawîrdor li qada civakî û çandî li werzîşê an li gelek deverê dîn gangaz xebatê dikin ku wekî dîn nemimkûn e. Dilxwaz, civak û aqlê selîm diefirînin ku bi rastî bi qîmet in. Nêzîkî 43 sedî yên niştîcihên Schleswig-Holstein karê dilxwazî dikin. Ango dora milyonek mirovên ku dem û enerjiya xwe ji bo başiya mirovan bikar tînin. Hikûmeta eyaletê dixwaze bi bankên tesarrufê yên Schleswig-Holstein re têkiliya hemwelatiya xurt bike û ji bo vê pabendbûnê spasiya we bike. Ji ber vê yekê Karta Dilxwaza heye ku xwedan gelek avantajan e. Mînak di forma daxistinan de ketin an kirîn. Karta dilxwaziyê ji bo hemî dildaran û rêxistinên ku welatî tê de ne. Ew ji hêla nivîsgehek projeyê ve ku di koba xebata navçeyî ya komeleyên belaş ên li kîlê tê weşandin. Piştgiriya derayî ji hêla Wezareta Karûbarên Civakî û Bankên Tesarrufê ve li Schleswig-Holstein tê peydakirin. Kurteyek daxistinan pêşniyarên perwerderiyê, ref û feydeyên dîn ên şertê li ser malpera www.ehrenamtkartê.de hene. Di nav zêdetir hezar pêşniyarî de mînakî, ketina arzantira mûzexana an şanoyan lê di heman demê de daxistinên li dermanxana û perqên şahiyê û heme jî pêşniyarên werziş û gerê. Karta Dilxwaza a Schleswig-Holstein ji 16 saliya xwe ji dilxwazan de heye ku karibin îspat bikin ku ew di rêxistinek Schleswig-Holstein de ya ku ji ber berjewendiya gelemperî re alaqedar e çalak in. Ev dîkarê bibe wek nîmûne, komela, dêr an înîsiyatîv. Divê dilxwaz berî 2 salan herî heftê 3 demjimêran an salê 150 demjimêran dildar bê û ji bo karê xwe dirav negirtibê. Ango bêheq, mûçe an feydeyên dîn ê diravî vegerîna lêçûnan wekî lêçûnên revîtiyê de nayê hesibandin. Pêdiviyê ku ji bo xelatkirin a Kartên Dilxwaz pejirandina ji kesek berpisyar e ku pîvan têne bicihkirin. Xwedanên Karta rêberê ciwanan Yelûska yekser mav heye ku bêyî 2 sala bendê li serî li Kartek Dilxwaz bidin. Standandina kopiyek Yelûkiya ji bo vê yekê bes e. Heman tişt ji bo yên dikontrolkirina karasetê de çalakin jî derbas dibe. Bi nasnameyên karûbarên agirkujiyê yên nû, hevalên ji tîmên agirkuj ên Dilxwaz bi van re fonksiyona zêde a Karta Dildar a Schleswig-Holstein jî heye. Ji bo serlêdana Kartek Dilxwaz bi tenê forma PDF ê li ser malpera www.ehrenamtkartê.de dagirin û wê bişînin navnîşana ku hatiye dayîn. Her wiha dikarin biriya faxê jî werê şandin. Hejmara faxê 04 31 90165504 an jî bi nameya elektronîk info@ehrenamtkartê.de werê şandin. Ger rêxistin dixwazin ji bo Kartê weke nasname ji bo mirovên û xebata wan a dildar a di rêxistina we de serî lê bidin, divê ew jî li vir xwe tomar bikin. Kesên ku hatine tomarkirin dikarin bi hesanî bi daneyên xwe yên têkanî têkevin hundir û her tiştî dibin Kartên birêvebirinê dagirin. Kartên dildar wê paşê ji rêxistinê re werin şandin.